Ji ber ku rêkxistina UNICEF rêxistineke girêdayî Neteweyên Yekbûyî ye, ji alîkariyên xwe yanî alîkariyên xwe ku li ser kampan qut kiriye, çar kampên penaber û koçberan li parêzgeha Duhokê alîkarî UNICEF êdî nade wan kampan. Niha beşekî zêde ji malên kampa Domîz bê av mane. Penaberekî Rojavayê Kurdistanê ku lingekî hevjîna wî ji ber nexweşiya şekir hatiye jêkirin dibêje, divê hevjîna wî rojane ji ber lingê wê hatiye qutkirin, av jê re pêwîst e, pêwîst e rojane xwe bişo, niha ava wan tune ye û ew nizanin ew ê çi bikin. Ew kes navê wî Mihemed Sîrac e, dibêje li Domîz jiyan bûye zift, bûye cehennem. Rêveberiya Ava Derdora Duhokê jî dibêje wan ji bo çareserkirina pirsgirêka avê li kampa Domîz, xerciyê avê ji bo kampê ji bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê şandine, ew li hêviyê ne ku hikûmet çareseriyekê bibîne yan jî hemahengiyê li gel hikûmeta Iraqê bike ji bo ku bi temamî pirsgirêka avê li kampa Domîz bê çareserkirin. Piştî hevjîna wî ji ber şekirê pê wê hatiye birîn, niha ew xizmeta hevjîna xwe diket. Ev e çar sal in mala xwe înaye taxê serhildan li kempa Dumîs ya penaberan li Dihokê. Kargêriya kempê bi tankeran av digihande mala wan. Ev e nêzîkî heyvekê ye. Av bi tankeran lê qut bûy, lewma neçar in bi xwe bikirin. Av nîye li vê kampê. Wellal ezîm ji ev ev çar sal ava ê serî cê bi zorê carna cê ji mir de digire ew jî her isbu'ek tê de digire. Wekî di av nîye. Av xwedê av xweda ez dizibûnim heta me dane salikê xwe av nîne. Ji serê heyva şeş were Rêkxirawa UNICEF harîkariyên xwe li kempa Dumîs û sê kempên diyên awaran rawestandîn. Di biwarê veguhastina avê û sexbêriya torên avê û solîna û rakirina bermayka û avagiran. Xwedê av nîne xwe. Av nîne av ji binî kempê nîne. Xelk çi diket ba? Xwedê xel avê bo xwe dikirin. Bo eger 50 sedê tenê di nava kempa Dumîz de av kêm bibît. 250 xêzan, 23 rêkxiraw, çar qutabxane bi tankeran av li ser dihate dabeşkirin. Ji hemiya bi êkcar qut bû, çunke gaz bo tankerên avê û bîran nîne. Xwedê ew tanke bê ava do hawa hat hemû tanke dane erdê. Ew. Ew karmendên ev xizmetguzariye encam da, mûçê wan jî digel wê harîkariyê bû ya rêkxirawa UNICEF dikir. Niha bi xwebexşane kar dikin heta serê heyvê. Xelkê kempê û û ew karmend li benda çareyekê ne ji layenên peywendîdar bi wan bihête kirin. Ev stafê berî nûke ev sektere bi rê ve dibir, bi supasî ve bi ruheka mirovayetî wek xwebexşane kar dikin. Ew mawê da me heyveke bi tenê ta ku serê heyvê eger ev çare ev kêşe çareser nebît ev sektere dê bi temamî rawestît û barê xelkî dê têk çît. Rêveberiya Ava Dewrûberên Dihokê raportek bi Wezareta Şarewanî û Wezareta Navxwe hinartiye, kêşe û çareserî diyar kirîne û li benda bersivekê ne ev kêşe çareser bît, çi ji layê hikûmeta Iraqê ve yan jî ya Herêma Kurdistanê. Me jî ji layê xwe ve ew kojmê ku têçûyê hindê ye ku ev xizmetguzariya nehêne rawestan bi wan bilind kirîne. Em hîviya hindê ne ku rezamendî li ser bihête dan. Ew jî ji layê xwe ve yan di hikûmeta Herêma Kurdistanê de bimîket yan jî bi danistandin gel hikûmeta navendî. Li gor amarên Rêveberiya Kempa Dumîs li Dihokê, 28,946 kes di nava 6,044 xezanan de dijîn. Huner Reşîd, Rûdaw, Kempa Dumîs.